Bisekinin. Li me guhdarî bikin. Em ê berê xwe bidin Mûşê. Li Mûşê xebateke wisa xweş heye bi navê Damle, Dilop. Deh welatan ciwan gihîştin hevdu û hatin Tirkiyeyê ji bo ku kêfa zarokan bînin. Şahîn jî niha wan dişopîne û genc jî li derdora wan in. Şahîn siba te bi xêr be. Ku li Mûşê dema ku meriv behs dike, meriv behsa zivistanê dike, sermayê dike. Elhemdulillah tav jî xweş heye, dîmena we jî xweş e, xebat jî gelek zêrîn e. Xwendevanên me jî xebateka zêrîn dikin. Ez gotinê dirêj nekim Şahîn, ez bidim te. Belê siba xikekî Hasan. Bi rastî em îro pir kêfxweş in. Di nezareta civanî û sporê ji deh dewêla û ji 24 bajarên Tirkiyê nêzîkî 47 xwendekarên zanîngeha anîn Mûşê. Di virayekî de rayê yek emîn çûn gundê Qizil Ağacı li wê derê bi zaroka re di dibistan de zaroka re leyîstin. Ser çavê wan boyax kirin, dîwara boyax kirin û li çar aliyê welêt leyîst bi wan re leyîstin. Îro jî diçin gundê Nêkê, ji wan gundê Nêkê jî ew ê herin navça û herin em bivêjin hakî vêjinê dîsa herin gundê Nêkê. Li wan derê fealiyet û programê xwe berdewam bikin. Îro jî dîsa ji bo ku îro herin sê çar ciya ew ê bigerin. Îro jî çûn ciyê malbatên şehîd û gaziyan. Ana jî li jêrê li Frankê amade ne. Ew ê ji vir jî herin ba zarokên sevgiyê evler Musakî vêjin. Ana mêvanê me li Frankê ji Heqariyê hey, ji Sêrtê hey û ji Mûşê hey. Em ê ana ji wan bipirsin gelo ji ke ew çi dikin ber ew ji me re qal kin. Belê hûn xêr hatin. Hûn li Frankê çi dikin dikarin ji me re qal kin. Ez Selma xelkê Cilemergê me. Em ê hatine vê deyê bo xelkê hatin çûne medresa meyteba taleba gel taleba leyzin tişta nîşa dayn çûne mala şehîda çûne malê wasa hanê çi durumê wan nebûn yanê ku em bizanîn em îsrafê gelek bikin ew mesela ku bizanîn em îsrafê dikin xelkê wasa bineysin ku em îsrafê hin nekin. Em çûne gava dem çûne gel şehîd ailesiya Gazî. Gelek xweş bû, sohbeta gelek xweş bû. Mo gelek tişta zanîtin. Ez Fatma piştî gel va hevala gelek keyf û xweşiya min hatî. İnşallah ez devam bikim. Hemî gava gel va bim. Gelek xweş e, gelek memnun. Belê malê ava. Em ji te pirsin gelo divê biratiya hankê de divê projankê ji bo biratî projeyekek pir girîng e. Derheqê vê de vê çem te nas bike serê ewil de. Ya Xwedê şer razî be inşallah. Navê min qîmet e. Ez ji ez Sêrtî me aslen. Wila ez va bineqletê me vê projê. Ev ca didoya ye. Ca dî gelê xweş bî, gelê min tiştê de hî bîm, zanîm. Min gelê tişt wa zanîn kî henê Min wa heyata xwe de ketê de ki henê welê her dey bizanim, her dey yani nişa her kesî bikim, ji we re bêjim. Lewma ez cayek dî jî hatim, vê cayê mûş bî, gotin ne çi îşte, tê çi ye, tê çi bikî ma ça ye, ça tê çi bikî, tê çi bizanî. Min got ki ne welê, hîn bî bizanin em çi dikî, em çi ew tişt dikî. Henê em diçin rex zorûka, em diçin rex piyê xwe, kalê xwe, em rex xwe gelê ew tişt dibî keyfxweş dibî, ew gelê keyfxweş dibin, em çûyê rex xwe. Xwedê şemiya razî be inşallah. Ez hatim kî ev hem keyfa me xweş be hem heqê xwe nas bikî bibînî topraqa xwe nas bikî em keyfxweş bibî ew jî keyfxweş bibin. Lewma işte em hatin. Belê ji te re spas dikin malê ava. Binala mêvanek me nêkin jî em dixwazin berê xwe bidin wê ew ji me re vêçe. Belê xêr hatin Esra. Kerekê xwe nas bikin te nas bikî ser ava de. Ez xwe ji Mûşê me. Navê min Esra ji gundê Araqê me. Li Îstanbulê unîversîte dixwînim. Ji dê heb ülke xerîb 24 heb bajar em 47 heb haval hatine bajarê xwe, hatine ser erdê xwe, hatine ba birayê xwe. Em goşt û nenûk in, tu tiştek nîkayê me ji hev bike. Havalê me tev hate ra bi însanê me re bû yek. Me esnafa xwe gera, em gundê xwe digerin, diçine dibistanê xwe. Birayê xwe yê xwendekar dibînin, xocê xwe dibînin. Ev xwe gelek zaf kêfxweş im. Devlet devleta me tiştek wiha nesîb me kir damla projesiyê de me havalê xwe ante liha. Ji eynî unîversîta min havalê min jî me ante bajarê xwe. Zaf kêfxweş im. Xwedê tu zeman xirabî nexe devleta me. Her zeman devleta me yek bî înşallah. Hûn jî bi xêr hatin. Belê malê ava. Belê kekî Huseyîn wekî min pişt min jî dibînin li vira hinkê tevî hevalê me civanê me li vira hinkê amade ne. Em ê îro jî nêzîkî deh roe ew ê di Mûşê herin gunda û herin navça bigerin di dibistana de werin ba civanan, werin ba gêncan, werin ba extiyaran. Ew ê bi wan ran fealiyet û programê xwe berdewam bikin. Belê em sipas dikin ji we re jî sipas dikin. Şahîn gelek spas mala te ava be li Mûşê. Em jî ji we re silav dikin. Dest xweş gelek gelek spas. Weşaneke gelekî xweş bû. Xebateke gelekî xweş ji ciwan diweşînin. Ji bo zarokê me, ji bo pêşerojê me.